Navê te çi? Navê min Bawer e. Navê te bawer e? Erê Bawer e. Hûn, ez, tu, hûn Kurdin. Ew Kurdin. Sermestî hinek di serxweş, dembestê hinek di demgeş. Goyendê hinek di xemûş, goyendê hinek di nedixûş. Kuro tu çi dikî Bawer? Fetka memûzîn dixwînim. Tu memûzîn Rabînî? dixwînî? Erê. Belê belê. Sê, çar, pênc, şeş. Çû dikî? Ez çi dikim? He. Ez jî bilêtê konsera şivan perwer dijmêrim. Konsera şivanperver? Belê. Ku ye konser? Tu nizanî li ku ye? Na, li ku ye? Ya nihayete jî tune li ku ye? Na, Îro konserta şivan perwer heye. îro je ye. Erê îro. Li ku ye? Li Amedê. Allah Allah. Erê, Li erê. Amedê konsere? Erê. Xuya dikê hayete jî tune ye. Li stadyum. Hel Stadyuma Amedê. Erê li stadyuma Amedê. Konsera şivanperver heye. Erê konserta şivan perwer. Ya tu nizanî? No. No, tu Na, nizanî. nizanim. Îro konsert heye. Saat neh konserta wî heye li stadyuma Diyarbekirê, Amedê. Başa hûn her nez nayên. Çima tu nayê? Tu şivanperwer hez nakî? Na, ji hez dikim. Lê hûn her nez nayên. Tu nayê kesek dî heye tê herî dernê dî? Erê. Ez ê herim otelê. Tê herî Otel Amedê, erê. Ez niha dizanim çima tu nayê. Yani tê herî otêla Amedê tu nayê konserta şivanperwer? Kur hûn herin. Ez ê herim hevala xwe bibînim. Hevala xwe tê bibînî. Baş. Mesûz dayê hev em ê herin sînemayê. Yani ez bidim te bilêtekî tu nayê? Na, Nayê? hevala min naxweze em ê herin sînemayê. Kuro baştirek bawer. Hevala te bîne bila şivanperwer nas bike, bila konserta wî bibîne, bila baş e tiştekî pir baş e. Çima tu nayînî? Gotinê te jî baş e lê Erê. hûn herin. Xa Amedeke here tu. Lê hîn zû ye na? Saat Zûye- 6 saat çanda ye konser. Saat ne? Zûye? Tu dizanî ji duhva stadyum te jiyek cî nemane. Yani tribün Tribün. xıltım na. Tıklım. Wektu dibêjî. Yani dagirtiye tiştek cî nemaye. Tu zanî? Çima de Û çima niha, şu nemaya erê. çavat biçî. Gwendî ji duhva min rezervasyon çekiriye maz wekte me? He. Bu modern ez gundine. Erê. Here. Da konser tu ne kuru. Derave. Çawa konser monser tune. Başa tu çawa dizanî tu neye? Tu çavat dizanî heye? Rezervasyon kiriye. Bivleta. Erê. Allah Tu Allah. çawa dizanî tu neye? Dikaç Te çem bebêje. bilet girt. Heft. Kuru tekan kirne. Erê. Monser tu ne? Ez zanim tu ne? Kat pê min re dubare bikin. Belê. Em fêrî heye û tuneye bûbûn. Rast e? Ne wiha? Belê. Yani avûax bi Fransî û tu hev bi İngilîzî. Me gotibû xelema min heye, xelema min tuneye. Aha. E gava ku maçeke futbolê em behsa wê bikin jî em dîsa dibêjin maçek futbolê heye, maç heye. Mesela îşev di televizyonê de maç heye. İşev di televizyonê de maça Barcelona heye. İşev di televizyonê de maça Barcelona tune ye. Yan jî maça Barcelona nîne. Lê we behsa konserê kir. Ka dubare bikin. Dubara bikin. Konser heye. Konser heye. İşev konser heye. İşev konser heye. İşev konsera şivan perwer heye. İşev konsera şivanperwer heye. Li ku ye? Li stadyuma Diyarbekirê, li stadyuma Amedê. Stadyuma Amedê ye. Lê belê te got îşev konsera şivan perwer tune ye. İşev
konsera şivanperwer tuneye. Rast ezanım. Yani Jibirate çu? işev konsera şivanperwer nine. İşev konsera şivanperwer nine. Başı, heger konser tuneye henge mirov dişe jdeleva ku mirov biçe konsere mirov şiva xwe dixwe mirov tiştan vedixwe. Hûn lêkerên xwarin û vexwarinê dizanin? Ev zane. Belê. Xwarin yani bi İngilîzî to eat. Bi Fransî manger. Manger. Manjer. Na. Ji ber wê em bi kurmancî lêkera xwarinê bikartînin. Xwarin. Lekara xarine bik. Belê. Ez Ne? dixwim, Ez dixwim. Ez Tu. dixwim. dixwî, Tu dixwî. Tu dixwî. ew dixwe, Ew dixwe. Dixwe. em dixwin, hûn dixwin, Dixwin. ew dixwin. Hûn dixwin. Ew dixwin. Baş Ekijam e. deme. Ev Tamam. kîjan deme? Nihaye. Em çawa dizanin? Ye derbas büyük çava dibin. Ew jî Peki, carekedin û Diheye. nekerdin. Lê gava ku madem tu ew qas dizanî bawer. Em dibêjin ez dixwim lê gava ku mirov bixwaze neyîniya wê bikarbîne mirov çawa dibêje? Dibêje. Ez naxum. Ez naxwim. Mirov Naxwim. diyêra dike nayê dixe şûnavê dibe ez naxwim. Naxwim. Ha. Gava ku mirov tiştekî dixwe jî mirov wî tiştî bi nêr û mêtiya wê dibêje. Ez sêvê dixwim. Ez sevê dixwim. Ez sêvekê dixwim. Ez Sevekê dixwim. Ez du sêvan dixwim. Ez du sêvan dixwim. Yek bese. Lê gava ku mirov bixwaze vexwarinê bikarbîne, yani bi İngilîzî to drink, bi Fransî boire. Boğaz. Drink. Vexwarin. Lêkerên mîna vexwarinê ku bi veyê dest pê dikin, gava ku mirov deman wiha çê bike û diyetê xeserê wê diguhere. Hingê dibe ez mirov nabêje ez divexwim lê mirov dibêje ez Ez vedixwim. ve dixwim. Nevi azad ya. Tu vedixwî, Tu ve dixwî. ew vedixwe. Vedixwe. Ew ve dixwe. Em vedixwin, Em vedixwin. hûn vedixwin, Hûn ve dixwin. ew vedixwin. Ew ve ve dixwin. Lê Rınık. bawer ka bibêje neyniya veya çawa dibe? Ha. Dibêje Ez bawer. nabise. Di radikin şune da na eti jbewiya ez ve naxum. Ez ve naxwim. Ez Ji ber ku ve naxwim. di li ku be mirov wê diyêra dike û nayê dixe şûnavê. Ez ve naxwim. Ez ve naxum. Ve naxwim. Wextê mirov tiştekî vexwe jî mirov navê bibêje, mirov bi nêr û mêtiya wê dibêje. Belê. Ez avê vedixwim. Ez avê ve dixwim. Ez çayê vedixwim. Ez çayê ve dixum. ve dixwim. Ez çayê ve naxwim. Ez Ez çayê ve naxwim. We fam kir? Erê. Sermestî hinek, hinek di serxweş, dembestê hinek, hinek di demgeş. Goyendê hinek, hinek di xemûş, goyendê hinek, hinek di nedixûş. Kuru tu çi dikî bawer? Fetka memûzîn dixwînim. Rabînî? Erê. Belê belê. Sê, çar, pênc, şeş. Çû dikî? Ez çi dikim? He. Ez jî bilêtê konsera şivan perwer dijmêrim. Konsera şivanperver? Belê. Ku ye konser? Tu nizanî li ku ye? Na,
Likuye. Ya nihayete jî tune li ku ye? Ha. Îro konserta şivanperwer heye. İro heye. Erê îro Likuye. li Amedê. Allah Allah. Eri. Rahmet konseri. Erê xuya dikê hayete jî tune ye. Li stadyum. Hel Stadyuma Amedi. Erê li stadyuma Amedê. Konsera şivan perver heye. Erê konserta şivanperwer. Ya tu nizanî? No, tu nizanî. Nizanım. Îro konsert heye. Saat neh konserta wî heye li stadyuma Diyarbekirê, Amedê. Başa un her neznayın. Çima tu nayê? Tu şivanperwer hez nakî? Na şu hezikim. Le un her neznayın. Tu nayê kesek dî heye, te herî dernê dî? Eri. Ez erim oteli. Te herî Otel Amedi eri. Ez niha dizanim çima tu nayê. Yani te herî otêla Amedê tu nayê konserta şivanperwer? Kuru un herin. Ez erim hevala xwe bibînim. Hevala xetê bibînî. Baş. Mesûz dayı ev em herin sinemayê. Yani ez bidim te bilêtekî tu nayê? Na. Nayê? Hevala min naxweze em herin sinemayê. Kuro baştir bawer. Hevala te bîne bila şivanperwer nas bike, bila konserta wî bibîne, bila baş e tiştekî pir baş e. Çima tu nayînî? Gotinê te jî baş e lê hunerin. Xamedeke here tu. Lê hîn zûye na? Saat 6 saat çanda konser. Saat ne? Zûye? Tu dizanî ji duhva stadyum te jiyek cî nemane. Yani tribün Tribün. xıltım na. Tıklım. Wekti dibêjî. Yani dagirtiye tiştek cî nemaye. Tu zanî? Çima diçûne şu nemaya çavat biçî. Gwendî ji duhva min rezervasyon çekiriye. Maz wekte me? Un modern ez bûnî me. Here. Ta konser tu ne kuru. Dereve. Çawa konser tu ne? Başa tu çawa dizanî tu neye? Tu çavat dizanî heye? Rezervasyon kiriye. Bivleta. Erê. Tu çawa dizanî tu neye? Te çend bilet girt? Heft. Kuru teqan kirine. Erê. Konser tu ne? Ez zanim tu ne? Tu ne? Erê. Dika bece çima tu ne? Tu çawa dizanî? Baş e. Tu şivanperwer nas dikî? Nas dikim hevala min e kuru ez zanim. Jêra e-mailek şand. Ha. Bise. Şivanperwer hevalê te ye. Racı bipirse hevalê min e. Ez baş nas dikim. Jêra e-mail şand ew nikare. Nikare bê? Nikare bê Türkiye. Nikare bê Amedê Kurdistanê. Qedexeye. Yasak kuru ew nikare were. Yine xwe ev çi ne? Teqan kirine. Her ji xwe re av vexa serwana. Mane kurdî hebûname ye. Mane ne ye?